Kaç kişi katledildi bilmiyoruz çünkü... Êrîşa Mêrsînê Nakokeyeke di navbera Selahattin Demirtaşî û PKK'yê de eşkere kir. Ev serokêberê HDP Selahattin Demirtaş di derheqê êrîşa Mêrsînê de bersiva baskê leşkeriyê PKK hêzên parastina gel HPG'yê dide û dibêje rijdbûna li ser siyaseta demokratîk û aştîxwazî prensîbên wan ên sereke ne. Bila çi kes hêviya paşdegav avêtinê ji wan neke û ew dê bi dengekî bilind daxwaza aşitiyê û çareseriya demokratîk bikin. Demirtaşî piştî 3 saetan ji van twîtên xwe çend twîtên din jî belav kir û got ew ji girtîgehê dixwaze bibe dengê gelê xwe lê bacên vê yekê jî hene. Ew amade ye bibe dîn û populîstê taxa xwe û kujer û terorîstê taxa li dijî wan. Di 26 îlonê de li bajarokê Mezîtliyê ya Mêrsînê li dijî komelgeha taybet bi polîsan êrîş hatibû kirin. Polîsek hatibû kuştin û polîsê ku welatiyek jî birîndar bûbû. Her û du gerîlayên jinên PKK'yê jî canê xwe ji dest dabûn. Selahattin Demirtaşî jî êrîş şermezar kiribû û banga siyaseta demokratîk kiribû. Baskê leşkeriyê PKK hêzên parastina gel HPG jî êrîş girtibû ser xwe û di daxuyaniya xwe de bêyî ku navê Demirtaşî bide gotibû, Demirtaş ji tirsa êrîşa Mêrsînê şermezar kiriye. HPG diyar kiribû ku yên ku bi karanîna çekên kîmyewî şermezar nakin û fedaiyên ku ji bo parastina nirx û gelê Kurd xwe feda kirine şermezar dikin, ew kesên ku hatine tepisandin.